Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala xeyri xalqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê Musulmana sibey û du sibe û sê sibe yanî duşembê û sêşembê û çarşembê ji va roja re tê gotin Eyyamul Bîd. Li gorî hesabê heyvê 13, 14, 15. Vêga em sibeyî em ê kevine sêzdehê Recebê û du sibe em ê kevine çardeha û sê sibe em ê kevine pazdeha. Di va her sê roja de rojîgirtin zehf bi xêr e. Sehabîk dibê Pêxemberê me aleyhîsselam emrê me bi vê rojiyê digirt û dibê xêra vê rojiyê jî bi qasî xêra salê tevî ye. Yanî çawa? Wextê însanek ji her mehê 13 û 14 û pazdeha bigirê ê xêrek bi dehaye ê weke ku ew me tev girt. Meha dî jî eynî şekîl de, meha dî jî eynî şekîl de wextê 12 meha vê rojiyê di 13 û 14 û pazdeha de bigirê weke wî însanî rojî tev girt. Hazreti Ebu Hureyre radiyallahu anhu jî dibê Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibê tewsiya vê rojiyê li min kir goya Eba Hureyre goşxwera her meh sê roja rojî bigira. Ji ware tê gotin Eyyamul Bîd yanî wextê heyv wilo tam dibê qursik 13 û 14 û 15. Tabi vêga ev teqwîma gom kullanmış dikin mîladî teqwîmiya. Ji bo rojiyê gerek em hicrî teqwîmî em kullanmış bikin. Ji xwe wê deyas dike. Wextê til teqwîmê dimeyzênê dibê Receb mesela 10, 11, 12. Mesela vêga em di Recebê de ne em ê 13, 14, 15. Em ê rojiya wê girin ew jî sibe ya. Yani 13 wê sibey roja duşembê ya. 14 wê roja sêşembê ya, 15 wê roja çarşembê ya. Meha dî gobû meha Şe'banê wê ce em ê dîsa 13, 14, 15. Em ê li wa meyzênin û ji xwe Remezan em ê tevî bigirin. Piştî Remezanê ji dîsa em ê meyzênin 13, 14, 15. İnsanê ku di va roja de rojî bigire xêra wî zehf e. Yekî ku vêga 13 û 14 û pazdeha bigire weke ku meha Recebê tev girt. Yekî got Şe'banê de jî 13, 14 bigire, pazdeha bigire weke ku Şe'ban tev girt û yekî ku meha Remezanê jî bigire eva bû çi rojiya sê meha weke ku tev girt. Ji ber wilo gelê Musulmana ê ku îmkana wî hebê karibê bigire bera xwe ji vê xêrê mehrûm neke. Niyeta rojiyê jî tê bê min niyeta ez rojî bigirim siba rojiya meha heyva Recebê ji Xwedê re. Bi vî şekilî tê niyeta xwe lê ênê ji niha de Xwedê Teala rojiya me teva qebûl bike înşeallah. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.